هفتەیەك پشتی حولا دەربە لەشکێریا 15 تیرماها 2016 لە گەلەمپەریا تورکیا و باکوورێ کوردستانی رەوشە ئاوارتە هاتبوو ئیلانکردن و بە رەوشە ئاوارتە بە گرێدایی سازی و دەزگەهین کوپاراستنا مافن ژینان دکر هاتن گرتن ئەندەما کۆمیسیۆنا مافن ژینان ئا کۆمەلەیە مافن مرۆڤان ئاشاخە دیاربەکرێ پارێزەر هاتی جێدەمیر دبێژێ کو ji destpêka rewşa awarte û heta niha mexdûriya li ser jinan zêdetir bûye. Mixabin di çarçoveya rewşa awarte de biryarnameyên bi hukmê zagonî tenê derfetî dide navendên parastina mafên jinan ên baroya Diyarbekirê û komeleya mafên mirovan a şaxa Diyarbekirê. Sazî û dezgehên din hemû hatine girtin. Piştî vê rewşê, derfetên ku jin alîkariyê bixwazin nemane. Lewra ev rewş astengê li pêşiya wan derdixe. Di çarçoveya rewşa awarte de digel girtina sazî û dezgehên jinan, gelek jinên ku di şaredariyan de li beşa mafên jinan dixebitîn, ji kar hatin îxraçkirin. Li gorî nûnerên mafên jinan radigihînin, îxraçkirina jinên ku xebat meşandibûn, bûye sedem ku pergala wan a parastina mafên jinan bi temamî raweste. Endama Komisyona Jinan a Baroya Diyarbekirê parêzer Elif Türenç İpek diyar dike ku şert û mercên rewşa awarte li pêşiya xebatên wan jî astengiyan derdixe. Ku destekê ku me nikar bibide me dişiyan ciyê dinê. Wisa yani jiyana jin me çawa rehet bikira wê şîdetê çawa serrakira me wisa gorî wê hereket kir. Ama piştî ku sazî hat girtin cî nema amedê de. Ana jinê ku herin kederê serî lêdin cî tune ye. Li gorî nûnerên hiqûqî û mafnasiyê yên parastina mafên jinan radigihînin, ji destpêka rewşa awarte û heta niha jinên girtîgehan jî di nav de zextên li ser jinan zêde bûne û jinên ku rastî tundiyê tên ji ber şert û mercên rewşa awarte nikarin li mafên xwe bigerin û ev jî dibe sedem ku pirsgirêkên civakî û derûniyê li ser jinan zêdetir bandorê bikin. Güler Sarılı, Kurdistan 24, Diyarbakır.